Stadyuma 12 Adarê ji bilî ku cihekî werzîşê ye, dibe cihê bêhnvedanê ji xelkên Qamişlo re. Xelkên Qamişlo bi jin, mêr, ciwan û zarokan her êvar berê xwe didin wir da ku werzîşê bikin û di heman demê de ji bo ku bêhna xwe berdin. Lê di demên dawiyê de ji ber bicih anîna ne birêk û pêk a hin jenetorên elektrîkê ku di stadyumê de ku dibin sedema alozî û qirêjiya atmosfera wê derê û çûyîna mirovan jî li wir kêm dike. Derbarê mijarê de mamosteyê sporê Hikmet Silêman ku ji berê de serî li vê stadyumê dide, ji ber guhertina rewşa wê gazinan dike û diyar dike ku ev stadyum hatiye paşguhkirin. Piştî 12 Adarê û tiştê ku li Qamişlo çêbû ev mel'eb gelekî hate yanî ihmalkirin. Yek jî erda wêna ev teretan bû. Berê leysikvanê me hebûn ser dileyistin û baz dan û heta ser asta Sûrî yanî ebtal cem me hebûn. Me ji vê mel'ebê derxistin. Lê niha em tên ji bo meşê lê mexabin tu dibînî erda wêna gelekî xirab bûye. Bi hêna muwelida û matora û diwê wana gelekî tesîrê dike. Yanî mel'eb piçek piçekleke hem heta erda wê jî ke ne gelekî dirist e yanî gelek şixul jê re divê. Em pêvî ne ku guh bidine vê mel'ebê. Ev mel'eb gelek lêstikvana derdixe, gelek ser mistewa Sûrî, ser mistewa nadiya wana. Xastan bi dimarê cerî ev na, bi dimarê meşê wana gelekî hatiye xirab bûye. Ji ew jî ke ji ber ku trimbêl derbas dine ser, mator derbas dine ser. Ev xwe ji bo meşê tenê ye. Ne ya cihê trimbêla ye û matora ye û tişta ye ku derbas dine. Ezîz Behlewî ku ji xelkên Qamişlo ye, behsa bandora dûmana jenetoran li tenduristiya mirovan dike. Molîdîratê gîro di xana wa gem çava dibînin, di xana wa giş tesîratê wê heye, sir giş tesîratê tibbî jî heye, tesîrate ser xelkê me, tesîratê tibbî yanî êşê, nexweşiyê me wa sertene ne, ev di xane, evana kam tesîratê wê hene. Em hêvî dikin teban, em hêvî dikin inu çaresirkê jêr bibînin, rêkê jêr bibînin û îzaca va denga cî nemîne û bibîn cîkî din teban ev ji wa tê xwestin em tiştê dibêjin ev ê yanî ev raya me ev ê bes berê her tiştî jî ji me meleba me bira wilo xweş bikin. Ev stadyum bi navê Şehîdên 12 Adarê tê naskirin. Ew jî nisbetî şehîdên serhildana Qamişlo ya 2004an li dijî desthilata Be'sê û kiryarên wê li dijî Kurdan bû.